Di kemberên xwe de ne zêr, ne zîv û ne jî sifir hildin. Ji bo rêwetiyê bi xwe re ne tûrik, ne du kîras, ne du cût çarûx û ne jî dar bibin. Çimkî pêla hêcayê xwarina xwe ye. Kijan bajar û gundê ku hûn herinê bipirsin ka kî hêca ye û heta ku hûn derkevin li ba wî bimînin. Gava ku hûn ketin malekê silavê lê bikin. Eger ew mala hêca bê bila aştiya we li ser wê bê. Eger ne hêca bê bila aştiya we li we vegerê. Kî ku we qebûl neke û guh nede peyvê we, Gava hûn ji wê malê an jî wê bajarî derketin tozê lingên xwe biweşînin. Bi rastiya ji we re dibêjim di rojê dawiyê de rewşa diyarê Sodom û Gomoriyê wê jî yê wê bajarî çêtir bê. Niha jî em ê careke de bixwînin ayet ayet ji bo em hîna û hîna peyva Xwedê de fêr bibin û ji bo em nefikirin ino eva tenê çîrokeke wisa me xwend û xelas na ev çîroka tije bereket e dibe em wê bereketê bibin. Destpêkê em dibînin dibê her niha em ê ji destpêkê de dîsa bixwînin lê tiştek heye wê hazir bikim. Okey baş e. Okey. Îsa her donzdeh şagirtên xwe gazî ba xwe kirin û desthilatî da wan ku ruhên nepak derxin. Li vir em dibînin Mesîh ew gazî ba xwe kirin şagirtên xwe. Peyva gazîkirin yanî gelek peyvek qenc e. Em di vir de dilê Mesîh hîn û hîn em nas dikin. Mesîh îro te gazî ba xwe dike. Her mirovekî dixwaze gazî ba xwe bike û her yekî jî gazî dike lê Ew dengê wî nabîsin, ew karinê din dikin. Lê îro ez te re dixwazim bêjim wer dilê xwe ji Xudan re veke, wan Xudan ke bê ez zanim tu gazî min dikê lê riyê pîşê min bike. Û tiştekî din jî li ser peyva gazîkirinê ne tiştek e, min pênc tişt amade kirin. Tiştê sifteh Mesîh necar wan nekir. Yanî li wan îcbar nekir. Tiştê didiyê Mesîh pêşek nevêt ser şagirtên xwe. Pêşek yanî qur'a, qur'a ser wan çê nekir. Erê Mesîh ji bo wan pêşek nevêt ser wan. Erê ew tişta nekir, gazî wan kir, dawet wan kir. Yanî em.